Merheba ji we re temaşevanên ezîz û bînerên delal. Ji îro û pê ve em ê bi bernameyeke pêşpirkê li hemberî we bin. Bi rastî em pir bi kelecan in ji ber ku em cara yekem vê karê pêk tînin û em ê pêşkeşî we bikin. Ez wisa bawer im ku hûn ê jî li mala xwe an jî li ser ekranên xwe, li ber ekranên xwe demên xweş derbas bikin. Ez ê di derheqê bernameya me, di derheqê formata bernameya me de hin agahiyan bideme we lê mêvanên me yên pir xweşik û delal îro hatine vê derê. Em pêşî wana nas bikin, piştre em derbasê bernameya xwe bin. Bilê. Bilê. Birêz Jêhat, tu bi xêr hatî. Sax bî, spas. Çawan î, baş î? Gelek spas dikim. Bi kurtasî em dikarin te nas bikin, tu kî yî, ji ku hatî, çi dikî, çawa yî? Ez li Amedê tevlî dibim wî bernameyê pişbirkê. Yekemîn spasî ji bo we dikim. Ji bo malbatê pişbirkê jî serkeftin dixwazim. Gelek spas dikim, sax bî. Navê min Jêhat. Belê nasnamê de jêhat nine ji ber ku bernameyê kurdî de ez gelekî jêhatî bi hez dikim ji ber wî. Tu bi xwe jî jêhatî yanî? Ê em binêrin em ê bibînin. Ez hêvî dikim tu pir serkeftî çêbikî vê. Gelek spas dikim. Mamosteyê bîrkarî me. Bîrkarî? Matematîk. Wek matematîk belê. Belê. Pir baş e wala. Tu li Amedê dijî. Amedê dijî. Mamostetî dikî. Belê. Hevala re jî serkeftinê dixwazî. Hevala re serkeftin dixwazim. Belê em jî ji te re serkeftinê dixwazin. Vê bernameya me ya yekemîn de ez hêvî dikim ku tu yê serbikevî. Spas. Belê hevala Rojhat hevaleke me ya xweşik û delal hatiye. Spas. Tu çawan î baş î? Gelek spas dikim. Navê min bi rastî di nasnameyê de Güneş e. Malbat û derdor Rojhat dibêjin. Yani min min got em Rojhat dibêjin. Beşa zanîna siyasetê û raya giştî min xwendiye. Mamostetiya zimanê Îngilîzî dikim. Ji Amedê tevlî dibim hevalê xwe re serkeftin dixwazim. Mamosteyê Îngilîzî te beşa siyaset û raya giştî. Raya giştî. Helal be ji te re. Wê demê em jî ji te re dibêjin serkeftin, tu hevala re jî serkeftinê dixwazî ji xwe belê. Gelek spas. Birêz Salih, merheba ji te re. Merheba, spas. Em bi kurtasî te jî nas bikin. Bi serî de bernama ser xêrê be, dilekî xweşî be. Navê min mamoste Mehmet Salih, dikarim Salih jî bibêjin. Ez ji Amedê tevlî bernameyê dibim. Mamosteyê zaraveyê zimanê Kurmancî me. Heman demê de beşa wêjeyê jî min xwendiye. Û Zanîngeha Dîcleyê beşa zanistên civakî min kuta kiriye. Ez serkeftin ji hevalan dixwazim. Yanî bi her awayî tu mamoste yî yanî. Em bi dilrehetî dikarin ji te re bibêjin mamoste Salah. Belê spas malê ya. Belê hûn jî ji hevalan re serkeftinê dixwazin. Ez hêvî dikim hûn ê jî serbikevin. Gelek gelek spas dikin. Belê. Temaşevanên delal, te go erê dest pê dike. Belê hevalên delal, ez beriya destpêkê dixwazim di derheqê bernameya me ya pêşbirkê de hin agahî bideme we. Hem kesên ku li hember televîzyonên xwe jî me temaşe dikin bila agahiya wan jî pê hebe. Aniha pêşbirka me ji çar etaban pêk tê. Her etap ji pênc pirsan pêk tê. Ev li hem puanên wan cuda ne hem jî demên wan cuda ne. Mesela etaba me ya yekemîn de her pirsekî 2000 puan e û pirsekî sîh saniye ye. Em bêjin kê pêşî zû pê li butonê bike sîh saniye dema wî heye ji bo bersivandinê. Em bêjin xelet bersivand. Wê demê kesê an jî kesa ku cara duyemîn pê li butonê kiriye divê bersivê bide 20 kêlî, 20 saniye dema wî çêdibe. Ê sisiya jî deh saniye yan jî deh kêlî dema wî çêdibe. Yek jî pirs eger 2000 puan be kesê yekemîn ku nizanibe kesê duyemîn ku bersivîne rast bibersivîne 1000 puan digire ku ew jî rast nebersivîne kesê sêyemîn 500 puan digire. Ez bawerim hate fêmkirin. Etaba me ya duyemîn jî ji 3000 puanan pêk tê her pirsekî. Di wir de jî dema me diguhere, 40 kêlî dema me, 40 saniye dema me heye ji bo ya yekemîn, kesê yekemîn, ji bo kes an jî kesê duyemîn sîh saniye dema me heye, ji bo kesê sêyemîn jî dîsa 20 kêlî dema me heye. Di vir de jî 3000 puan heye, di heman demê de ew puan nêvî nêvî dikeve heya Tê hevalê me yê sêyemîn. Etaba me ya sêyemîn jî dîsa ji pênc pirsan pêk tê. Di etaba sêyemîn de jî her pirsekî me 5000 puan e. Di vir de jî dîsa dem diguhere, 60 kêlî, 40 kêlî û 20 kêlî. Divê hûn di van deman de pirsên xwe bibersivînin. Etaba me ya fînalê yanê etaba me ya çaremîn. Di vir de pirsgirêka dem tune ye, hûn pir bi rehetî dikarin pirsan bibersivînin lê divê ewqas demekî dirêj nebe lê dîsa jî em ê wisa demekî bi kêlî kêlî bi we re ew nekin nîşan nedin. Di vir de jî her pirsekî me dey hezar puan e. Yanê etaba fînalê de bi rastî pirsên me jî li gorî wî puanê wê werin hesibandin. Dey hezar puan 5-7 pirsên me hene. Yek jî pirsên me yên 100% hene. Piştî etaba duyemîn, piştî etaba siyemîn û piştî etaba fînala me pirsên me yên 100% hene. Dema pirsên me yên 100% hat ez ê di derheqê pirsên 100% de agahî bideme we. Her wekî din du heb jî jokerê me hene. Dema etaba fînalê de ez ê di derheqê wan jokere de jî dîsa agahî bideme we. Pirsê we heye gelo? Ciyê ku nehatiye fêmkirin an jî dixwazin ez dubare bikim? Baş e ne. Wê demê em hemî amade ne, ne wisa? We got erê? Wê demê te got erê dest pê dike. Bila pirsa me ya yekemîn bê. Ji bo zûraketina zarokan ji wan re kîjan muzîk tê gotin? A. Lorî B. Stran C. Helbest D. Dîlan. Birêz Rojhat kerem kin lê piçekî hêdî lê bikin ji ber ku ev buton wê di bernameyên din de jî me re hewce bin yanî. Biborînin heqeten bi kelecanî ne hinî. Dibe dibe normal. Lorî lorî. Lorî. Te got erê? Şika a erê. Birêz Rojhat ji bo pirsa yekemîn got a lorîn. Lorî. Gelo rast e an na? Em te pîroz dikin di bernama me yekemîn, pirsa me yekemîn ji aliyê birêz Güneş Rojhat ve hate bersivandin. Em gelek spas dikin. Puana me yekemîn ji bo Rojhat hat. Belê, çawa hevalin û pirsekî zor nebû ne war? Baş. Em hêvî dikin pirsê me bi vî awayî berdewam bikin. Ka em binêrin pirsên çawa derkevin. Bila pirsa me ya duyemîn bê. Roja kedkarên cîhanê kîjan roj e? A. Yekê Adarê B. Yekê Gulanê C. Heştê Adarê D. Yekê Nîsanê. Birêz Cîhat. Yekê Gulanê. Yekê Gulanê. Te got erê? Erê. Birêz Cîhat divê B. Yekê Gulanê. Gelo rast e an na? Em te jî pîroz dikin ji vê pirsa te, bersiva te ya baş. Yekê Gulanê ne? Yekê Gulanê ji roja kedkarên cîhanê ye. Belê. Kesên ku me temaşe dikin jî ku nizanim jî bi saya vê pirsê ez bawerim hîn bûn. Bila pirsa me ya sêyemîn bê. Kîjan saziya navneteweyî dikare biryara parastina deverekî bide û wê bike nav mîrateya mirovahiyê? A. Yekîtiya Ewropayê B. NATO C. UNESCO D. UNICEF Birêz Salah, Mamoste Salah. C. UNICEF. C yan D? Kîjan te got? UNESCO heye, UNICEF heye. Kîjan tu dibêjî? C. C. UNESCO. Te got erê? Erê. Birêz Mamoste Salih divê C. UNESCO. Gelo rast e an na? Ez vê bersivê cemkekî ji te re jî dikim. Gelek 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 spas dikim. Bila pirsa me ya çaremîn bê. Bûyera 33 guleya ku behsa kuştina 33 gundiyên bêguneh dike li kîjan bajarê Kurdistanê qewimiye? A. Şirnex B. Colemêrg C. Sêrt D. Wan Birêz Rojhat kerem kir. A. Şirnax. A. Şirnax. Te guherî? Erê. Birêz Rojhat divê bûyera 33 gule li Şirnexê qewimiye. Ka em binêrin rast e an na? Xelet derket. Aniha cara duyem birêz Jêhat pêlê kiriye. Birêz Jêhat 20 kêliyê te ye kerem ke. C. Sêrt. C. Sêrt. Te got erê? Erê. Birêz Jêhat divê C Sêrt. Gelo rast e an na? Mixabin ew jî ne rast e. Em vê yekê puan nikarin bidene we jî. Birêz mamoste Salah kerem kin. D Wan. D Wan. Te gorî? Erê. Birêz Salah dibê D Wan. Gelo rast e an na? Em te pîroz dikin ji bo bersiva te ya baş. Pirsa me ya pêncemîn yanê pirsa me ya dawiya vê etabê bila bê. Makîneya diyalîzê peywira kîjanê dike? A. Dil B. Gezeb C. Gurçik D. Mêlak. Birêz Salih. Gurçik. C. Gurçik. Te got erê? Erê. Birêz Salih dibê C. Gurçik. Gelo rast e an na? Ji bo vê bersiva te. Belê, em hatin dawiya etaba yekemîn. Me etabekî qedand. Ma sê hev etabên me. Hûn meraq dikin kî çiqas puan standiye? Bi rastî ez meraq dikim. Ez texmîn dikim temaşewanên me jî meraq dikin gelo kî çiqas puan standiye. Birêz Salih 4500 puanan de ye, birêz Rojhat 2000 puanan de ye. Ha, birêz Rojhat 2000 puanan de ye. Birêz Jêhat jî dîsa 2000 puanan de ye. Belê, em we pîroz dikin. Vê etabê de birêz mamoste Salih Yekemîn derket. Ka em binêrin etabên din de wê çi derkeve pêşiya me. Yek jî butonan zêde zexm pêlê nekin ji ber ku di bernameyên din ên de wê ji me re hewce bin yanî. Etaba duyemîn dest pê dike. Bila pirsa me ya etaba duyemîn ya yekemîn bê. Bi gelemperî navê cihê ku parzemînên Asya û Ewropayê digihîje hevdu çi ye? A. Avrasya B. Mezopotamya C. Antartîka D. Efrîka Birêz Rojhat. A. Avrasya. A. Avrasya. Te got erê? Erê. Birêz Rojhat divê A. Avrasya. Gelo rast e an na? Em te pîroz dikin. Etaba duyemîn pirsa yekemîn birêz Rojhat bersivand. Bila pirsa me ya heftemîn yanê pirsa duyemîn ya etaba duyemîn bê. Ji yên jêr kîjan ne kujerê terêf yanê mîkrobê ye? A. Antîseptîk B. Antîfosfor C. Dezenfektan D. Antîbiyotîk. Birêz Salih. Kujerê teref ango mîkrobê. Kîjan kujerê terêf ango mîkrobê ye? C. Ne kujerê binêrin wira. Ne kujerê. Ne kujerê Ne kujerê. terêf ango mîkrobê ye. B. Antîfosfor. B. Antîfosfor. Te got erê? Erê. Birêz Salih divê antîfosfor ne kujerê mîkrobê ye. Gelo rast e an na? Em te pîroz dikin. Bersiva te rast bû. Ên dinê hemî jî mîkroba dikujin ne? Antîseptîk jî dikuje, dezenfektan jî mîkroba dikuje. Antîbiyotîk jî mîkroban dikuje. Antîfosfor qet nebîstiye lê tu zanî. Antîfosfor ji bo çandiniyê tê bikaranîn, ji bo ku çandiniyê daha em bêjin. Di çandiniyê de Belê. Alavekî ku çandinî de yan jî Wekî ziblê em bêjin. Dermanekî çandinî de tê bikaranîn ne? Baş e min jî cara yekem bihîstî. Bila pirsa me ya heştemîn bê. Kîjan çivîk dikare dengê mirov teqlîd bike? A. Gew B. Tûtî C. Kevok D. Quling Birêz Salah. B. Tûtî. Tûtî. Te got erê? Erê. Birêz Salah dibê B. Tûtî. Gelo rast e an na? Tûtî Papaxan. Papaxan re dibêjin ne? Yê ku vê peyvê nizanibûn jî saya mamoste Salih de hîn bûn. Em gelek spas dikin. Spas xweş. Bila pirsa me ya nehemîn bê. Peyva felsefê yê ku peyvek yewnanî ye tê kîjan wateyê? A. Hezkirina zanyariyê. B. Hezkirina xwezayê. C. Lêgerîna Pirsiyariyê. D. Ateşwalandin. Hê ku min neqedandiye divê nekin zû bersiv bide birêz Rojhat. Okey. Hezkirina zanyariyê. Hezkiriya zanyariyê. Te got erê? Erê. Birêz Rojhat divê hezkiriya zanyariyê yanê A. Gelo rast e an na? Em te jî pîroz dikin û vê bersiva te ya xweş. Felsefe tê wateya hezkiriya zanyariyê. Mesela şiqên din gelek nêzîk jî şiq şiq hebûn ez barim. Yanî Yunanî de philosopia yanî ew zî ji xwe. Philosopia ji xwe tê hezkirina zanyariyê. Lê mesela şiqa lêgerîna pirsiyariyê jî piçekî meriv dixe şikê ne? Rast. Gerçi şiqên din her duk aqil şixulandin belkî yê ku nizanibe ew bibe. Lê em te pîroz dikin. Demek wateya felsefeyê çi bûye? Hezkiriya zanyariyê bûye. Em gelek spas dikin. Pirsa dehemîn bila bê. Di fîlmê karton de evîna Temel Reîs kê ye? A. Gulînaz B. Safînaz C. Serfiraz D. Hevînaz Hêvînaz We dîsa zû pêlê kir lê dîsa jî tişkî nabe. Birêz Rojhat. Safînaz bibûrînin bi rastî henî em car car wisa ew dibin henî hûn naqedînin em ew dikin sangî ama henî hûn dikarin hişyarî bidin me yanî ji bo. Tamam ez careke din hişyarî dideme wê demê. Heval lo. Birêz Mamoste Salah, birêz Rojhat û birêz Jêhat. Nebî nebî heya ku min bersiv qedand bersivê nedin. Belê. Safînaz. Bersiva xwe bide Safînaz. Be Safînaz. Ê dema te hebûye. Te got erê? Erê. Birêz Rojhat dibê be Safînaz. Gelo rast e an na? Bravo. Te pîroz dikim. Lê. Rast zû pêl dike nizanim. Birêz Rojhat bersiv rast got. Em hatin dawiya etaba duyemîn. Çi zû qediya? Ne? Dey heft pirsê me qediya jî. Birêz Rojhat vê ewkê de gelek serkeftî bû. Ka em binêrin puan çi bûne. Birêz Saleh dey 1500 puanan de ye. Dawiya etaba duyemîn de. Birêz Rojhat 11000 puanan de ye. Baş e. Birêz Cihat hê 2000 puanan de ye. Birêz Cihat ez bawer im her du mamosteyên me pir lez tevdigerin. Tu xwe nagihînî lezbûna wan. Dibe normal e hê pirsên me hê dey heft pirsên me hene. Hê gelek pirsên me yên sedî sed jî hene. Hek her wekî din pirsên jokerê jî wê derkevin. Ji bo wî ez dibêjim qet meraq neke hê jî şansê te gelek gelek pir e. Me gotibû piştî etaba duyemîn em ê pirsên 100% bipirsin ne? Ji bo pirsên 100% hûn amade ne? Ez derheqê pirsên 100% de hin agahî bidim temaşewanên me jî we jî. Pişt re em derbasên pirsên xwe yê 100% bin. Pirsên 100% Di nava xwe de hem rîsk dihewîne hem jî firsendekî ye. Yanî ez ê her yekî we mafekî we yê 100% heye, pirsekî 100% heye di dawiya etaba duyemîn, etaba sêyemîn û fînalê de. Hûn dikarin bibêjin ez naxwazim bilîzim jî, ev mafê we jî heye. Lê ku hûn qebûl bikin û pirsa 100% bilîzin û rast bibersivînin, Hûn ê 100% puanên xwe zêde bikin. Yanî puanê birêz Salih aniha dey 1500 e wê bibe 21000. Aniha her du etap em ê wan puana va sedî seda xwe bilîzin. Lê mixabin ku xelet bibersivîne wê nêvî nêvî puan bikevin. Ev jî ne pirsgirêk e, em bêjin we şiqekî xelet got, nîvî puanê we çû. Mafê we yê bersivdayînê berdewam dike ku hûn şiqekî dîsa bibersivînin, ew puanên we yê ku çûye dîsa vedigere xaneya we. Lê dîsa xelet be, ew jî dibe nêvî nêvî heya ê sêyemîn. Ê sêyemîn jî ku hûn rast bibersivînin. Dema ku we cara duyemîn çi puan stendibû ew puan dîsa vedigere xaneya we lê mixabin eger ku şaş be nîvê puana we dîsa diçe. Ji ber vê yekê baş bifikirin. Pirsên ewqas zêde zor jî nînin. Aniha 10500, 11000 û 2000 em ji birêz Salih dest pê bikin. Birêz Salih tu pirsa 100% dixwazî an na? Belê dixwazim. Te guherî? Erê. Tamam. Em pirsa te ve dest pê bikin dibe? Ne ne. Pirsên 100% de buton tune ne rehet bin. Bila butonên me jî piçek bêhna xwe bidin ew pir westiya. Birêz Rojhat pir zexm li wan dide. Tamam. Bila pirsa me ya 100% ya birêz Salih bê. Ronesansa ku li Ewropayê weke destpêka serdemeke nû tê qebûlkirin, cara yekem li kîjan welatî derketiye holê? A. Îtalya B. Fransa C. Almanya D. Îngilîstan Dem heye, pirsgirêka me ya dem tune ye, ji bo wî pir ecele nekî jî bibe. Almanya û Îngilîstan nîne. Ronesans ji ber ku derbarê hunerê de ye û huner li Îtalyayê pêş ketiye, ez dibêjim A. Yanî tu dibêjî ji xwe Almanya û Îngilîstan nîne, tu dibêjî li gorî min huner destpêka wî yanî destpêka Ronesansî Îtalyayê. Fransayê re tu çi dibêjî? Fransayê ya bi giştî ez ne şaş bim reform li wê derê dest pê dike. Yanî reform li Fransayê dest pê dike. Reformên olî. Reformên olî piştî ku dî Fransa derbasî demokrasiyê dibe. Belê. Wê derê. Wê demê bersiva te çi ye? Bersiva min A ye. Îtalya. A Îtalya. Te got erê? Erê. 100%? 100%. Birêz Salih 100% dibê A Îtalya. Gelo rast e an na? Bersiva te rast bû û te etaba yekemîn û duyemîn de çiqas puan girtibe ew bû du car. We jî dît heval no? Demekî pirsên 100% girîng in. Birêz Rojhat, puanê te jî baş e lê tu dixwazî bilîzî. Birêz Rojhat jî dixwaze pirsa 100% bilîze. Te got erê? Belê, erê. Tamam. Wê demê bila pirsa birêz Rojhat a 100% bê. Ji şaristaniyên Mezopotamyayê kîjanê deqîqeyek bi 60 saniye re parve kiriye? A. Sumerî B. Akadî C. Babîlî D. Asurî. Yani deqîqeyek de 60 kêlî heye lê 60 saniye. Erê. Kîjan medeniyetê vê parvekirinê kiriye? Yani 60 saniye parve kiriye di nav deqîqeyek de. Nivis bi Sumeriya dest pê dike. Yanî Yani tabletê ê Akad Akada zî hene û Babîla da zî mesela aliyê xwezayê da hinîk mesela devera wisa cîhanê da yekemîn wisa saz kirine. Belê. Yanî bi rastî min viya min qet nedîtibûn ama çünkü hinekî viya sankî dikeve beşa matematîkê yanî a bîrkariyê. Yani em bêjin hem dîrok hem matematîk. Erê, erê. Di nav dîrokê de pirseke matematîkê. Aynen wisa. Navê matematîkê kurdî çi bû? Bîrkarî. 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 Bîrkarî, he. Di nav dîrokê de pirseke bîrkariyê. Aynen wisa. Yanî bi rastî gava ku mesela Sumer Mezopotamya em dibêjin yanî cara yekemîn Sumerî ji xwe pir pêş pêşketinê yani destpêka pêşketinê de pir wan pêngava havêtiye ya cara yekemîn. Diviya de bi rastî yanî biryarê min tam ne zelal e. Ama Te ji Sumeriya re got derheqê nivîsê de. Erê. Akadiya re te çi got? Min got yanî yanî ez ji bo viya hanê ji bo viya tam ew ku nînim ama. Tam ji bo Babîliya te çi got yan jî tu çi difikirî? Min got mesela baxçeyê wan hene mesela aliyê xwezayê de qiralê wan mesela saz kiriye taybetî ji bo hevjîna hevsera xwe wisa. Em bêjin Asûrî acaba em ê rêzkêkê mezin bigirin ez zanim ama em çawa bikin? Yanî te derheqê Babiliyê de tişta got, derheqê Sumeriyê de got, derheqê Akodiya de jî te derheqê Asûriya de mesela çi ew nêzîk tê te yanî min meraq kir ji bo wî dipirsim yanî. Yanî ew henkî sankî di alî lêgerînê usakî de dibe yanî. Yanî wekî ku min got tevî kî vîya zî rîsk e hanî. Yanî ji xwe rîsk kelecanêka taybetî vî bername ye. Em zî wisa dixwazin ji xwe bira tiştêk wisa be ama em çi bikin? Wala kîjan şiqê hilbijêrî tu zanî mamosta. Yanî anaha kîjan şiq nêzê te tê yan jî. Em bêjin a Sûrî. We gotibûn we besa jokerê kiribû. Men jokerê mesela li vir. Joker di etaba fînalê de heye. Di etabên pêş de tune. Tamam. Ez ê wexta ku dema fînalê de ez ê derheqê jokeran de jî ez ê agahî bideme temaşevanên me jî dideme we jî. Tamam. Tu dibêjî a Sûrî. Yanî ez B nava B û D'yê de mame bi rastî Akad û a Sûrî. Yanî em ez viya. Bawer nabî yanî. Em yanî pêdivî heye ez bibêjim, şiqekî bibêjim. Pirsên sedî sedê ku we got ez ê bilîzim, we bersivekî da nêvî nêvî puanên we diçe. Ku rast be ji xwe puanê we dibe du car, ku ne rast be nêvî nêvî puanê we diçe. Ji bo vê yekê vê rîskê berçav bigirin wisa bibersivînin. Yanî Mamoste vê rîskê hilda, puana te bû 21000 ne? Ya esma ez naxwazim xwe jê vekêşim. Yanî teqez ez dixwazim bersivek bidim. Belê. Yanî şaş zî be. Yanî çünkü bersiv nedayîn hinekî cima û tê. Tamam em bêjin Akadya, Beşk, Şikabey. Belê birêz Rojhat, we got Akadî. Erê. Ne wisa? Te got erê? Yani bê biryarım ama ez dibêjim erê. Erê. 100%? Erê. Birêz Rojhat 100% divê bersiva vê pirsê be Akadî ye. Gelo Rast e an na? Ku were a mixabin mixabin xelet hat. Te gotibû Akadî ka em bersiva rast nebînin bise hê mafê te berdewam e. Eh mafê te berdewam e. Ya duyemîn Asûr. Ya duyemîn ez wî jî bibêjim. Yanî eger şiqa duyemîn de tu pê bizanî Mesela aniha te 5500 puanê te çû. Erê. Eger ku tu şiqa duyemîn de bizanî ew 5500 de yê şûn ve vegere. Yani tê bibî dîsa 11000. Lê ger ku ev şiq jî ne rast be wê demê yê bibe 2750 ne? Birêz Mamosteyê me yê jî hat jî li vê derê ye, 2750. Ku tu şaş bibersivînî 2750 yê te dimîne. Baş bifikire, biryara xwe bide, tu çawa bixwazî em ê li gorî te tev bigerin. Asûr, de. Asûr. De şika de Asûr. Te got erê? Erê. Sedî sed? Erê, 100% erê. Birêz Rojhat ji bo bersiva duyemîn divê de Asûrî yanî divê 100% de Asûrî. Gelo ev şiq rast e an? Ne rast e. Biborin ev jî ne rast derket. Vêga puanê te bû 2750 ez bawerim. Mafek te dîsa heye. Tu dikarî ji her du şiqan dîsa yekê hilbijêrî. Lê baş bifikire. Yanî ez zevî ji bo hemî pêşbaza re dibêjim. Ji ber ku çawa ku mamoste Salih zanî û hejmara wî derket du car zêde bû. Di heman demê de rîskek jî di nav xwe de dihewîne. Mecbûr min wê hişyariyê ji te kir. A niha jî mafê te yê sêyemîn jî heye. Tu dikarî dîsa bibersivînî jî. Tu dikarî bibêjî ez nabersivînim jî. Tu çawa bixwazî. Yanî dibêjin tiştekî hûn bikim nema êdî. Bi rastî zî nema. Yanî di serî de yanî bi rastî zî yanî ne zelal bûm gerek aslında min bersiv nedana ama dîsa zî min xwest ez bibînim yanî wî Te rîsk te xwest ez rîsk bigirim. Aynen aynen wisa min xwest ez Pekî aniha aniha du heb şiqên me mane. Ji xwe te gelek puanên xwe jî winda kir. Ji wan her du beriya ku bersivê bidî. Ji van şiqan kêjan nêzî te tê? Yanî wek bersiv nefikire. Rehet be yanî. Erê, yanî bi rastî zî ku heke Sumerî be ez ê pir xemgîn bim. Çima? Çunkî min serî de çima wî da alî ez ê ji bo wî hinekî xemgîn bim. Yanî ji her du ez ê nebêjim Babîlî yanî ez ê bêjim Sumerî mesela. Yanî ez ê wisa bêjim. Ama wekî ku min got tiştê ku ez winda kim herhalde nema yanî ne wisa anî. Yanî tiştê ku tu winda bikî birêz mamosteyê me yê navê kurdî çi bû matematîk? Bîrkarî. Bîrkarî. Mamosteyê me yê bîrkariyê birêz jî hat. 2750 puan ku nîvê wî biçe dimîne çi? Yek 375. Yek 375 bimîne. Yanî ku ev rîskekî ku li berçav be tu dikarî vê rîskê bigirî yan jî 2750 ku be du car dibe çi mamoste? Dîsa 5500. Erê tamam. Yanî ev her du firsend û rîska te heye. Tu çawa bixwazî Tamam em bêjin Sumerî û êdî aşiq e yanî xilas. Te gorî? Erê. Tu dibêjî a Sumerî. Erê. Sedî sed? Sedî sed. Birêz Rojhat divê bersiva vê pirsê 100% a Sumer e. Yanî Sumerî ye. Gelo rast e an na? Ya of. Dibe normal e, normal e, normal e. Yani em ji vê pirsê çi hîn bûn? Em ji vê pirsê Babiliyan di deqeyê de 60 saniye yanî parve kirine. 60 saniye di nav deqeyekî de belav kirine, parve kirine. Em di saya vê yekê de vê hîn bûn. Ji xwe di jiyana mirov de gelek tişte mirov wenda dike û hîn dibe. Di taybetiyekî însanan de ev heye. Ji bo wî ber xwe nekeve. Ez ê ber Babîliya bikevim ku lêkolîn bikim hinekî. Ev jî ji bo ev jî ji te re bû dersekî tu yê derheqê Babîliyan de lêkolîna xwe pêk bînî. Pir baş e lê hê pirsên me zêde ne. Yanî ev pirsekî sedî sedê bû. Qet problem nîne. Gelek spas dikin ji bo cesareta te birêz Rojhat. Birêz Cîhat. Belê. Çend hezar puanê te heye? 2000. Tu dixwazî 100% bilîzî an naxwazî? Ez jî tirsiyam ama dixwazim. Birêz Rojhat, şey birêz Cîhat ji ew kê ditirse. Dibê ya ê wî 11 hezarî wî hebû, ê wî nizam 11 hezarî ê min 2 hezarî min heye. Ji xwe ê ê tu divê bikevî yani. Yani. Ji ber ku êdî ji xwe puan hindik e. Qene bibila du car zêde bibe ne? Belê. Ez te ji bo vî cesareta te pîroz dikim. Spas. Pirsa te jî tê. Bila pirsa birêz Jêhat ya sedî sedê bê. Nivîskarê Sirûda yanî Marşa Ey Reqîb kî ye? A. Yunus Rauf B. Şêrko Bêkes C. Pîremerd, Pîremêrd D. Cegerxwîn Dem tune ye, rehet bifikire, ecele neke. Çawa dixwazî wisa bibersivîne. Yanî be û de dibêm nine. Çawa? Be û de dibêm nine. Be û de. Şêrko bêkes. Be û de tu dibêjî ew nînin yanî. Belê. Yani tu dibêjî Şêrko bêkes û Cegerxwîn nînin. Yanî yekemîn a bêjim Yunus Rauf Dildar. Yunus Rauf. Ya Pîremêrd. Ce bêjim. Ez biguhirînim. Pîremêrd. Yanî niviskarî rastî jî yanî. Yunus. Tu Pîremêrd û Yunus Rauf nas dikî? Yanî te navê wan bihîstiye? Nebihîstime bi rastî. Lê tu dibêjî ku Şêrko bê kes cigarxwîn ji xwe te wek wana ji nav şiqan de derxist. Tiştê ku min dît. Doğru. Yani cigerxwîn nine Şêrko bê kes yani helbestvanekî ama ew jî Wek helbestvanê vê sîrodî nîne. Belê. Yani Yani Pîremêrd bi tê heşê min Pîremêrd bi cîkî da yani ji ber wî bi ser Pîremêrdê de piranî diçim. Pîremêrd. Me heman hişyariya birêz Rojhat re jî kiribû, birêz Salih re jî kiribû. Baş bifikire. Yanî ku tu bibersivînî rast derkeve wê pirsa te şey puanên te bibe 4000. Ku tu şaş bibersivînî wê dakeve hezar puanî. Me Pîremîrt. Pîremîrt. Pîremîrt bêjin. Te guherî? Erê. 100%? 100%. Birêz Jêhat ji bo vê pirsê divê C pîremîd. Divê 100% bersiv ev e. Ka em binêrin pirs rast e an na? Tu çi dibêjî? Tu bi xwe bawer î sankî te bi xwe bawer negot yanî. Hinek wisa bû. Yanî bihîstime lê dîsa yanî ey reqîbê dizanim lê nivîskarê hemî ciwanên Kurd dizanin, hemî Kurd dizanin de nivîskar rastî jî dibe ku nivîskarê wî an jî helbestvanê wî neyzanîn. Ka em binêrin bersiv çi ye, em jî bi temaşevanên xwe re temaşe bikin û hîn bibin. Mixabin bersiv ne rast derket. Di hemû mafê te dîsa hene wekî ku me hevala re jî gotibû. Yanê eger şiqa duyemîn de tu rast bibêjî vê demê ew hezarê ku te winda kiriye yê dîsa vegere. Tu dixwazî bibersivînî? Belê. Yunus Rauf Dildar. Yusuf Rauf. Yunus Rauf Dildar. Yunus Rauf Dildar. Belê. Te got erê? Erê. 100%? 100%. Birêz Jêhat divê 100% bersiva vê pirsê Yunus Rauf e. Gelo rast e an na? Em te pîroz dikin, bi rastî jî. Ew ew kêmasiyekî me ye. Ne ji bo tiştê ku me hevala Rojhat re got em heman tiştê ji te re jî dibêjin. Yanî ji bo însan taybetiya însan çi ye? Meriv heya tiştekî nezanibe meriv nikare hîn be. Ji xwe tiştî ku em dizanin ne hewce meriv hîn be jî yanî. Ev dewlemendîkî ye li gorî min. Lê dîsa jî tu bi tu ji Rojhat şans bi şanstir derketî. Yekemîn min digo Yunus Rauf Dildar e. Ez jî wê ecêb mam ne we jî bala we jî kişand. Te cara yekemîn got Yunus Rauf. Belê. Piştre çawa bû tu vegeriyayî Pîremêrd? Ez jî ecêb mam. Lê ev pêşbirkek e, normal e, te dîsa puanê xwe parast. Yanî puanê te neguherî. Em gelek gelek spas dikin. Spas xweş. Belê, niha me du hev etabê xwe qedand. Me pirsên xwe yê 100% jî qedand. Ka em binêrin em di warê puanan de di çi astî de ne. Birêz Salih ji xwe serê xwe hildaye diçe. 21000 puanan de ye. Em te pîroz dikin di vê navberê de. Bi rastî jî puanekî pir baş e. Birêz Rojhat 1375 puanê te heye. Ew jî bû 100% zede. Ji ber ku di pirsa sedî sedê de zêde ew kir bersivand, ji bo wî bû 1375. Birêz Jêhat jî 2000 puanan de ye. Ew jî rîskekî girt lê dîsa vegerand vê astê. Belê, ku hûn amade bin em derbasê etaba sêyemîn bin. Belê. Belê temaşewanên hêja em derbasê etaba sêyemîn dibin. Belê bila pirsa me ya yekemîn ya etaba sêyemîn bê. Di derheqê vê pirsê de ez agahiyekî bideme we û temaşewanên xwe. Ev pirs pirsekî dengî ye. Pêşî em ê dengekî guhdar bikin. Piştî wî ez ê pirsê ji we bipirsim. We got erê? Erê. Bila pirs werê, deng werê em guhdar bikin. Kirasê te meleze hawir lê hawir lê hawir lê min dabû ber meqesê can û can can qurban min dabû ber meqesê Pirsa me tê, Di strana kirasê te melese hawer lê hawer lê de meles tê kîjan watê? A. Cawê yanî qumaşê qedîfeyê kesk B. Cawê yanî qumaşê hevrişimî C. Cawê spî û tenik yanî qumaşê spî û tenik D. Cawê heftrengî yanî qumaşê heftrengî Birêz Jîhat kerem ke. Ka em binêrin em ê 5000 puan bidin de belê kerem ke. Belê. Yani dema te heye hê 50 5 53 sal. Cavê hevrêşîmî û cavê heftrengî de zimame. Di vê etabê de 60 saniye we heye. Li gorî wî tev bigerin, ecele bersiv nedin. Dîfeyê kes spî û tenek. Kirasê te melese, hawer lê, hawer lê. Ez dibêm ce cavê spî û tenik. Cawê spî û tenik yanê qumaşê spî û tenik. Te got erê? Erê. Birêz Jêhat dibê ce cawê spî û tenik. Gelo rast e an na? Belê, em te pîroz dikin. 5000 puan birêz Jêhat girt. Em pîroz dikin ji bo vê bersiva te ya xweşik. Bi rastî jî pirseke ne ewqas hêsan bû jî ne. Lê Butona min dixebite naxebite. Çawa? Butona min dixebite naxebite. Ha wellahî di wê hêlê de bila bawerî bila ê te hebî. Kê zû pê li butonê bike ew dibersivîne. Ji ber wî yanî tu tu ji Jêhat bawer bawer nînî ku tu bêjî ji min zûtir pê lê kiriye. Yanî nabêje Jêhat ji min zûtir pê lê kiriye divê butona min dixebite an naxebite. Xwedê çavê te têr ke dinya Xwedê pêwanê te heye. Belê hûn amade ne? Belê. Bila pirsa me ya duyemîn ya etaba sêyemîn bê. Tîma futbolê ya bi navê Liverpool yê kîjan dewletê ye? A. Amerîka B. Almanya C. Brîtanya D. Îtalya Birêz Cîhat ez barim tu sporê re pir eleqeyî futbolê re ne? Hez dikim lê. Ciwanî jî. Belê. Bilê. Çi ye bersiva te 50 saniye te? Dibin Brîtanya C. Brîtanya yanî Îngilîstan ne? Îngilîstan. Liverpool divê tîma Brîtanya ye. Belê, birêz Jêhat divê Liverpool tîma Brîtanya ye. Te got erê? Erê. Min got erê. Birêz Jêhat divê C Brîtanya. Gelo rast e an na? rast derket. Ez te pîroz dikim birêz Cîhat. Birêz Cîhat 5000 dîsa ji me stand. Belê birêz Cîhat vê etabê de gelek serketî dixuyê. Em dîsa jî hêvî dikin ku ev serkeftîbûna te berdewam bike. Hûn amade bin bila pirsa pirsa me ya sêyemîn ya etaba sêyemîn bê. Bila pirsa me ya sêyemîn ya etaba sêyemîn bê. Feylesofê ku bi gotina mirov kurmê mirov e, dixwaze bêje ku xirabî di xwezaya mirov de heye û ez eziyê rewa dibîne kî ye? A. Montesquieu B. Voltaire C. Hobbes D. Kopernik. Birêz Rojhat. Hobbes. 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 Te guherî? Yani enik ew hişmendê wî de homo homo lupus usa çawa bêjim hani mesela sanki dibêje mirov gurê mirov e dûr da sanki tiştê wisa mirov karê. Mirov kurmê mirov e. Di vir de dixwaze bêje ku xerabî di xwezaya mirov de heye û ez eziyê dikim. We got C Hobbes. Te got erê? Erê. Birêz Rojhat divê C Hobbes yan jî Hobbes. Hobbes. Gelo rast e an na? Belê, ev te pîroz dikim. Bersiva we yê Hobbes rast e. 5000 jî we ji me girt. Em derbasê pirsa xwe ya çaremîn bin ê etaba sêyemîn. Bila pirsa me ya çaremîn ya etaba sêyemîn bê. Kîjan ji van ne mijara destana Gilgamêş e? A. Avabûna dewletên bajarî B. Pevçûna mêr û jin C. Lêgerîna nemirinî D. Lêgerîna civakeke wek hev. Birêz Rojhat kerem ke. Bûrînin ez tam naxo nikarim bibînim ama. Ne mijara destana Gilgamêş e. Tamam. A. Avabûna dewletên bajarî. Avabûna dewletbûnê di de dest pê dike, rast e. B. Pevçûna mêr û jin. Pevçûna mêr û jin zî heye. C. Lêgerîna nemirinî. D. Lêgerîna civakeke wek hev. Yanî peyamekî civaka wek hev dide me. Ama di wir de tiştê wisa tune ye, wekhevî tune ye yanî. Serdestî, desthilatdarî heye. Yanî teqez yek yekê wisa ew dike. Yani ser wî da. Saniye we maye. Ha, okey, tamam. Tamam. Sêzde, 12 saniye we. Tamam. Ez de şıkı bêjim. Lêgerîna civakê wek hev. De lêgerîna civakeke wek hev. Te got erê? Erê. Birêz Rojhat divê bersiv de lêgerîna civakeke wek hev e. Gelo rast e an na? Te pîroz dikim ji bo vê bersiva te ya xweş. Belê destana Gilgamêş ne? Hûn derheqê wî de agahiya we heye? Di wir de avabûna dewletên bajarî qala destpêka Sûmeriyan dike. Ez şaş fêm nebim. Pêvçûna mêr û jinê de ji xwe Enkîd û ew hinin. Lêgerîna nemiriniyê ji xwe Gilgamiş bi xwe daxwaza wî lêgerînekî nemirinî ew dike. Xwe bigihîşîne wî yanî wî hêza ku bê dem û bê dawî. Ez bawer im hûn jî we got ev hersê ku hebin ev ê çaremîn tune ye tu dibêjî. Hûn ji wir ew got. Yanî min got yanî ew ew heye ama ew yanî. Vê bersiva te 5200 da te. Spas. Yanî ji xwe mirov gava ku dixwîne diqedîne digihîşe wî encamê. Yanî wî peyamê jê digire ama ew peyam tune tê de yanî tune. Belê ev pirs 5000 puan anî ji te re. Spas. Em jî gelek spas dikin ji bo bersiva we. Hûn amade bin em pirsa xwe ya dawî ya etaba sêyemîn jî bi we re parve bikin. Birêz Salih û birêz Jîhat. Sankî performansa we piçek ketiye. Ay bira bike. Hûn amade ne? Birêz Rojhat. Hêna qede pêl dikin. Ya. Erê ez wê hişyariyê dîsa bikim hevalino ji ber ku bila bêedaletî çênebe. Destên we bila kêleka maseyan be. Dema ku şiqa dawî qediya piştre em dikarin pêl û butonê bikin. Hûn amade ne? Belê. Ku hûn amade bin em derbasê pirsa dawî ya etaba sêyemîn bin. Bila pirsa dawî ya etaba sêyemîn bê. Di Tewratê de weke rêveber desthilatdar tê pênasekirin û wek pêxember tê qebûlkirin. Ev jin kê ye? A. Anna B. Meryem C. Deborah D. Sara Birêz Rojhat. Yanî Meryem mesela bêjim ku behsa wî bê were kirin behsa wî di Încîlê de gerek were kirin. Belê. Tevrat ya ji bo rastî yanî bêjim Hezretî Mûsa hatiye ew kirin. Di wir de yanî Tevrat yanî bi rastî min Încîlê xwendiye Quranê zî dixwînim ama Tevrat min nexwendiye ama yanî ez bi navbera Sara û Ceşqî Dobrah dibem. Dobrah. An nazî ez çi bikim yanî bi rastî zî. 15 saniye te maye. Tamam. Behsa jinekî dike. Jinekî... Jin jinekî dike rêveber desthilatdar e wek pêxember tê qebûlkirin. Tamam. Pênc. Sara. Sara te got erê? Erê. Birêz Rojhat divê bersiva vê pirsê de Sara ye. Gelo rast e an ne? Be mixabin ev ne rast derket. Ji ber vê em vê puanê nikarin bidine we. Hûn meraq dikin gelo bersiv çi ye? Birêz Salih, tu biyayî te bigota çi? Ez navbera Anna û Deborah dibînim. Meryem û Sara ji xwe nîne. Anna û Deborah. Navbera wan her duyan. Te te kîjanê bigota mesela? Min ê Deborah bigota. Çunkî hinekî dijî navekî wekî Îbranî tê xwanêkirin. Ez barim ew e. Jihad. Min jî bigota Deborah bigota. Te jî bigota Deborah. Belê. Min jî bigotana min qet nebîstiye. Mesela di Tevratê de ez yanî mesela bijim hevjîna wî ye an xwişka wî ye Asya heye. Mesela Asya min got yanî Asya Sara hani nêzî hevdû ne dibe ku mesela Sara be min wî de Dibe ku normal e yanî hin ciya meriv hin tişta dibihîse dibin hişê me de dimîne Lê dibe ku ew şaş be jî, dibe ku rast be jî. Ka em binêrin bersiva rast çi bûye? Gelo bersiva rast çi bûye? Em jî binêrin bi we re hîn bibin. Debora demekî ku birêz Salih û birêz Jêhat dor bihata wana an jî butona wana pêketa wê bersiva Debora bidana me. Ne pirsgirêk e. Me etabekî dîsa qedand. Birêz Salih 21000 puanan de ye. Birêz Rojhat 11375 puanan de ye. Birêz Cêhat 12000 puanan de ye. Birêz Salih te etaba sêyemîn de qet puan negirtiye. Ev du car tiştekî ne baş e. Çima ez ê wî jî bêjim ji te re. Em ê niha pirsên 100% çêbikin. Ji bo ku tu wan pirsa bibersivînî divê di vê etabê de puanê te hebe ku tu bibersivînî. Ji ber ku te wê etabê de çiqas puan girtibe ew puan du car zêde dibe an jî kêm dibe. Ji ber vê yekê mixabin em bi we re nikarin pirsa 100% bilîzin. Lê puanê we hê jî baş e û hûn hê jî wek yekemîn pêşbirkê bi rê ve dibin. Birêz Rojhat 11375 ez we pîroz dikim we rind xwe tov kir yanî Etaba yekemîn û duyemîn de piçekî qezayekî çêbûbû, bêşansiyekî çêbûbû. Lê we zûtiriyekî xwe tov kir û hûn bûn 11375 ev jî puaneke baş e. Birêz Jêhat 12000 puanan de ye. Ez bawer im Jêhat di etaba sêyemîn de du heft pirsan bersiva bike. Rast e. Belê, em te jî pîroz dikin. Aniha em ê derbasê pirsên sedî sedan bibin. Mixabin birêz Salih em bi te re nikarin Pirsa 100% bilîzin. Em bi birêz Rojhat re bilîzin an jî ku dixwaze bilîze an naxwaze bilîze em jê Dixwaze. Birêz Rojhat divê ez ê heyfa xwe hildim. İnşallah. Divê cara yekemîn pirsa 100% zora min biribû lê ez ê vê carê zora pirsa 100% bibim. İnşallah. Te got erê? Erê. Tamam. Bila pirsa 100% ya birêz Rojhat bê. Rêxistina Xoybûnê ya ku pêşengiya serhildana Agiriyê kiribû kengê ava bûye? A. Pêncê Cotmehê 1926 B. Pêncê Cotmehê 1927 C. Pêncê Cotmehê 1928 D. Pêncê Cotmehê 1925 Dem tune ye. Tamam. Rehet dikarî bifikirî. 25 em zanin. Yanî em bibêjin mesela ya Şêx Seîd da Agirî û wan dera dest pê bike dive ku pişt re be an mesela bi wî re be nêzî wî ya herê nêzî wî em ew bikin bifikirin yanî ez bi rastî 28 difikirim ama. 1928 ne? Erê. Ama tabii ki ez lê dina zihnekî binêrim. Hemiyê de pêncê cotmehê ye ji xwe. Erê. 26, 27, 28, 25. Yani 27 zê ji ma pir nêz tê bi rastî. Ez dikarim ew zî bêjim. Xoybûn. Derheqê rêxistina Xoybûnê de agahiya we heye ne? Yanî dema serhildana Agiriyê de. Agirî de heye yanî ama ew kes Xoybûn yanî yanî bi rastî niha tam nayê bîra min yanî kîja sala bûn ama ya 27 wisa ji ma sankî tê an 28. 26 nizanim Kêjan herî nêzîk tê ji te re? Ya ez bîst û Xoybûn xoybûn Agirî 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 yanî mara ji wan mesela 38 bêjim Yanî. Ev demekî dema serhildana Agiriyê derbas bûye. Erê erê, Ew aynen. wê demê ev rêxistin wê demê ava bûye. Erê. 27 a bêjim ya. Te guherî? Min neguherî. Cara yekemîn zimanî wî şewitiye. Bi rastî zî ay bir de tabii ki Ne ne ez rehet be. Yanî. Naxwazim dem zî bigirim bi rastî hanî ji ber wî zî mafê hevala zî ewk nekim. Joker moker tune ye? Ew di fînalê de heye. Tamam. Pirsên me yê fînalê de hene. Tamam. Pirsên sedî sed sedî sed ji xwe hem joker e hem rîskek e bi awayek. Ama pirsên me yên fînalê de wê mafê wê yê jokerê hebe. Dema ku hat em ê bi temaşevanên xwe re jî pavre bikin. Belê, te got Yani- pêncê cotmehê 1927, ne? Ê herî nêzîk ji te re dihat ew bû ez bawer bikim. Erê. Te got erê? Erê. 100%. Niha 26 zê ji ma ew hat ama em bêjin heft 28. 1927. Te got erê? Erê. 100%. 100%. Veger tune. 100% te got îdî. Birêz Rojhat ji bo vê pirsê got pêncê cotmehê 1927. Gelo rast e an na? Bravo, bravo, bravo. Em te pîroz dikin. Yani we enerjiyekî wisa da min hinekî cara dawî min got yani ez ketim du alî. Ne, ji ber ku te du cara ser hevdu got be pêncê cotmehê 1927. Aynen. Ji bo wî min dîsa ji we pirsî ez mecbûr im neçar im bipirsim ku 100% an te guherî. Aynen. Spas. Yanî dibe ku ev ji we re wek tiştekî dualî bê lê armancekî min wisa tune ez ji we re bibêjim. Belê em gelek spas dikin te puana xwe derxist du car yanê tu bûyî 21375 demek dey hezarê te yê etaba siyemîn hebûye ew bû 20000. Belê aniha birêz Salah. Birêz Rojhat ji te derbastir kir ez ji te re bibêjim. Hê maye. Birêz Jêhat, tu dixwazî pirsa 100%? Belê, ez jî dixwazim. Belê. Dixwazî. Dixwazim. Te got erê? Erê. Temam. Bila pirsa 100% yê birêz Jêhat bê. Helbestvanê navdar Cegerxwîn li ku derê ji dayik bûye? A. Stewr B. Misirc C. Kerboran D. Kercews. Çi dibêjî? Belê. Piçekî derveyê xwe de jî bifikire em jî bibihîzin. Yani mêjiyê te de çi derbas dibe? Mêjiyê min de Erê. Kerboran derbas dibe, Misirc derbas dibe. Hemû jî derbas dibe. Hemû jî derbas dibe. Hemî bajarê Kurdistanê xweş in yanî ne? Belê. Gelekî cigerxwîn helbestê wî hez jî dikim. Yanî li ku derê jiyana xwe berdewam kiribû? Li Tirkiyê bû gelo? Sankî tê bîra min aliyê Rojava bû ne? Pişt derbasî Ewropayê bû. Wisa tê bîra min. Demek di vir çi dipirse dibê li ku derê ji dayîk bûye? Mesele ew e. Meriv pirsê baş guhdar bike divê. Kêjan ji te re nêzîk tê? Misirc, Kerboran yanî her du jî ji min re sa bi hewk tê. Helbestvanekî yanî rûmeta rûmetekî ye jî bi rastî li ku derê ji dayik bûye em. Misirc aliyê Sêrtê dikeve. Misirc, Kerboran alî Sêrtê. Kerboran, Kercêws. Stewr hemî jî aliyê Botan ne? Belê. An jî aliyê Xerzan e? Aliyê Serhedê. Aliyê Mêrdînê. Di navbera Mêrdîn, Batman û Sêrtê ne? Di wê xwezayê de ne. Nizanibim ez gelekî xemgîn jî bibim. Ku tu nizanibî tu ê gelekî xemgîn bî. Nizanibim. Yanî çar hev şiq hene. Dixwazî li gorî wî kêjan şiq ji te re nêzîk tê tu dikarî hilbijêrî. Ji ber çi ji min re kerboran nêz tê min yanî kerboranê stêwr. Helbestvan. Kerboran nêzîkî te tê. Belê. Helbestvan Cegerxwîn. A. Stewr B. Misirc C. Kerboran D. Kercews. Gelo helbestvanên navdar Cegerxwîn li ku derê ji dayik bûye? Ez bêjim Misircî. Misirc. Belê, Misir ji min re daha pir bi hewk tê. Tu dibêjî Misirc. Tu dixwazî dengê xwe piçekî bilind bike. Belê. Bi hêz bersivekî xurt bide min. Ji ber ku ez dibêm tiştekî çewt nebêm hinek. Ne yanî ji ber ku me carin dinê jî me bersivên şaş daye lê ne pirsgirêk e ji ber ku em heya şaş nekin em ê rastiyê nebînin yanî. Pirsekî dinê ba şaş min bigota dîsa. Şaşbûna te de tiştekî nû hîn bin dibe ku yanî gelek temaşevanên me jî dibe ku saya vê şaşkirinê de tişt nehîn bin nizanim yanî belkî tu rast bersivînî jî nizanim yanî tu çawa dixwazî wisa tev biger. Bêjim Misircî. Misircî. Yanî ji min re ji min re yanî ji ber çi be yanî Kerboran û Misirc bi hewk tê ji min re. Erê. 100%. 100%. Birêz Jêhat divê bersiv be Misirc e. Gelo rast e an na? Belê, derbasî be ev pirs bersiv ne baş ne rast bû. Mafê te hê berdewam e. Yanî tu dikarî bersivekî dîsa jî bidî lê divê ez vê hişyariyê ji te re jî dîsa bikim çawa ku me hevalê din re jî got. A niha puanê te nêvî nêvî ket. Lê tu cara duyem bibersivînî ew puanê ku te wenda kir wê dîsa vegere lê ku tu wî jî nizanibî wê demê wê dîsa nêvî nêvî puanê te bikeve. Ez vê hişyariyê ji te re bikim. Tu dixwazî berdewam bikî? Belê. Wê demê em şiqekî cuda ji te bigirin. Anakas, têwr jî, kercewz, kercewzî. Ez bêjim kercewz. Kercewz. Belê. Te guherî? Erê. 100%? 100%. Birêz jî hat divê 100% bersiv de kercewz e. Ka em binêrin birêz Jêhat wê puanê ku wenda kiriye wê şûn ve bigire an na? An jî ev bersiv rast e an na? Ev te pîroz dikim. Eva du car e heman tişt çêdibe bi rastî jî tişkî ecêb e lê cara yekem de jî 100% yekem de jî te ya yekemîn de winda kir ya duyemîn de şûn ve vegerand vê de jî heman tişt çêbû. Qet nebe te puan winda nekir. Min pirs di pirs pirsekî me hîn bû. Rastî jî yanî dibê rûmetekî me ye cîgerxwîn. Yanî ji bi dayikbûna wî jî êdî em îro pêtir bîrva nekin. Temaşevanê me jî êdî bîrvaneke sa difikirim. Belê em jî bi saya vê pirsê em helbestvanê nemir birêz Cegerxwîn bi bîr tînin. Em saya vê em tiştekî nû jî hîn bûn wek te got. Em ciyê ku dayikbûna Cegerxwîn hîn bûn li ku derê bûye? Kercewsê ji dayik bûye. Ez wisa bawer im ji wir koçî aliyê Rojava dikin ne mamosta? Pişt re jî derbasê aliyê Ewropayê dibe, jiyana xwe li wê derê ji dest dide. We dizanibûn ne ez bawer im û ji ber ku we her duya jî ew dikir. Deşt yanî ez min bigotana deş yanî şiqa deyê. Niha ez bêm ji ber ku pirsa 100% e mafê we tune hûn bersivînin hûn xemgîn bûn we digot xwezî bi buton bûya bila dor bihata me jî. Lê mixabin pîvanên vê lîstika me bi vê awayê ye. Belê hevalno. Em hatin daviya vê etabê jî. Ka em binêrin rewşa puana hat çi astî. Birêz Salih 21 hezar puanan daye. Birêz Rojhat 21 375 puanan daye. Birêz Jêhat 12 hezar puanan daye. Em êdî derbasê etaba xwe ya fînalê bin. Çawa aniha êdî her tişt ez bawer im hate fêmkirin. Derheqê etaba fînalê de jî ji xwe ez ê daxuyaniyekî an jî agahiyekî cuda jî ez ê bideme we derheqê pirsên wê derê û jokerên me de jî. Hûn amade ne? Belê. Belê. We guherî? Erê. Temaşevanên hêja etaba me ya fînalê dest pê dike. Aniha sê hev etaba da we van puana bi dest xistiye. Aniha etaba me ya fînalê wê dest pê bike. Di etaba fînalê de hin cudahiyên me hene. Ez dixwazim wan cudahiya ji we re bibêjim. Dema me tune ye, yanî pirsgirêka dem tune. Hûn dikarin rehet rehet bifikirin, bi deng bifikirin, pirsên xwe bibersivînin. Yek jî Êdî cara duyemîn û cara sêyemîn mafê butonê derbasê hevalên din nabe. Kê zû pê li butonê kir ew tenê wê pirsê dibersivîne û çawa be jî wisa dimîne. Yanê hevalên dinê nikarin bibersivînin. Pênc heft pirsên me hene. Di vir de du heb jokerên me hene. Jokerekî me guhertina pirsê ye. Ku hûn bixwazin we got ev pirs ne li gorî min e, ez dixwazim vê pirsê biguherînim. Wê demê divê em 5000 puanên we ji we bigirin û pirsê biguherînin. An jî jokera me ya duyemîn jî şiq jê derxistine. Yanî di nav van her çar şiqa de şiqa ku ne rast e, yek şiqê ku ne rast em ji nav şiqa de derdixin. Ji bo vî jî divê 2500 puanên we jê derkeve. Mafê yek mafekî we heye joker yan hûn ê mafê şiq jê derxistinê jê bigirin yan jî pirsguhertinê. Ji van her duya hûn dikarin yekê hilbijêrin. Hate fêmkirin? Erê. Ez hêvî dikim temaşewanên me jî fêmkirine. Wê demê bila pirsa me ya etaba fînalê ya yekemîn bê. Li gorî mîtolojiyê li Mezopotamyayê bajarê ku meclîsa xwedeyan lê diciviyan û bi pîroziya xwe tê zanîn kîjan e? A. Nînova B. Kîş C. Elam D. Nîpur Birêz Jîhat. Belê. Nînova dibê. Tu Nînova dibêjî? Belê. Dema te heye, dema te pir e, tu çawa dixwazî wisa bifikire. Yanî ez ji bo ku tu ecele bersivekî nediyê ji te re dibêjim. Belê. Yanî divê ez we re jî hişyarî bikim, di vê fînalê de pirsgirêka dem tune ye, hûn rehet rehet dikarin bifikirin. Li gorî mîtolojiyê li Mezopotamyayê bajarê ku meclîsa xwedeyan lê diciviyan û pîroziya xwe tê zanîn kîjan e? Yanî ji bo min Nînova û Nîpur piranî bi hewk tê ama Nînova ez bêjim dîsa Nînova. Te got erê? Min got erê. Birêz Jêhat ji bo vê pirsê divê a Nînova. Gelo rast e an na? Mixabin, mixabin ev bersiv ne rast derket. Ji bo wî em nikarin puan bidine we. Ji ber ku tenê we dikaribû bibersivanda, em hevalê din jî nikarin bipirsin. Lê ez dîsa jî ji hevalê Salih bipirsim, te bûya tê çi bigota? Kîş. Te bigota kîş. Nîpur. Birêz Rojhat? Nîpur. Nîpur bigota. Ka em binêrin bersiva rast kîjan e? Em wî jî hîn bibin. Nîpur bûye. Demek wexta ku birêz Rojhat bibersivanda wê demê wê birêz Rojhat ji me 10,000 pere bigirta. Lê mixabin em vê pirsê de nikarin puan bidine kesî. Nînova û Nîpurê de mabû. Di navbera Nînova û Nîpurê de mabûyî. Heta min ji te re got, min got ecele neke, ne wir? Min ji te re got ecele neke dema we pir e. Lê dîsa jî herhalde di bin hişê te de Nînova ciyekî girtibû wek ciyekî pîrozî tê hesibandin ew jî. Lê pirsa me de jî divê meclîsa xwedeyan lê dicîviyan. Yanî divê meriv van pirsa baş guhdar bike. Ji ber ku Nînova jî warekî pîroz e. Nîpûr jî warekî pîroz e. Lê taybetiya vê pirsê çi ye? Divê xwedeyan lê diciviyan. Ne were? Navê xwedavendek Nîpûr. Belê, navê Nîpûr jî ji xwe navê xwedavendekê ye. Belê, hûn amade ne? Belê, bila pirsa me ya duyemîn ya etaba fînalê bê. Rêbaza ku weke rêbaza serdema modern tê qebûlkirin û feylesofê mezin Descartes bi kar aniye kîjan e? A. Metafîzîk B. Kartezyen C. Entuîsyonîzm D. Antagonîzm Birêz Salih. A. Metafîzîk. A. Metafîzîk. Birêz Salih dibê rêbaza ku weke rêbaza serdema modern tê qebûlkirin û feylezofê mezin Descartes gotiye an jî bi kar aniye metafîzîk e. Erê? Te got erê? Erê. Birêz Salih dibê a metafîzîk. Gelo rast e an na? Ew jî nerast derket. Ev du heft pirs e, em nikarin puan bidin hevala. Heval no ez bawer im hûn pirsa ecele dikin. Baş nexwînin. Ji ber ku dema we zêde ye. Ne hewce ye ku hûn carek de bersivê bidin. Dibe rêbaza ku weke rêbaza serdema modern tê qebûlkirin û feylesofê mezin Descartes bi kar aniye. Kartezyen. Kartezyen. Em binêrin ka kartezyen e nîne. Te yê çi bigota? Min jî kartezyen û metafîzîk de mabû. Metafîzîk ji xwe derê aqil e bi rastî yanî. Metafîzîk belê. Derê derê fîzîkî yanî. Dervê fîzîkî ye belê. Descartes bi geometrî bi hewka wî de jî heye ji ber wî yanî yanî hewka yekem min jî bigota. Cara yekem jî te lê kiribû lê bi rastî jî. Min bigota kartezyen min digot. Te bigota kartezyen birêz Rojhat jî bigota kartezyen. Ka em binêrin ka em binêrin rast bersiva rast kîjan e em bi hev re hîn bibin. Kartezyen e rast. Belê. Bersiva rast kartezyen bûye. Dê hezarê min çûn. Heval no du heft pirsê me çûn yanê 20 hezarê me çûn. 20 hezar puanên me çû. Ji ber vê yekê. Ez bawer im wexta ku wexta ku Ecele nekin winda ya, dikî hemen. kêfa te tê. 20 hezarê me çû anaha 30 hezarê me maye. Ji ber vê yekê piçekî baş bişopînin, pirsa baş bişopînin û wexta ku we pêl butonê kir jî ecele nekin. Rind bifikirin, dema we zêde ye, bînin hember hev, şiqa bînin hember hev, li gorî wî binirxînin wisa bersiva xwe bidin. Belê, ku em amade bin bila pirsa sêyemîn ya etaba fînalê bê. Peymana Lozanê kengê hatiye destnîşankirin? A. Dehê Tebaxê 1920 B. Bîstê Cotmehê 1921 C. Yanzdehê Cotmehê 1922 D. Bîstçarê Tîrmehê 1923 Birêz Saleh. D. Bîstûçarê Tîrmehê 1923. Tu dibêjî D. Bîstûçarê Tîrmehê 1923. Dema te pir e tu dikarî bifikirî. Yanî wek carek te dibê meriv bersiv bide dibe ku şaşî çêbin. Lê ku tu ji xwe bawer bî ez dikarim bizanibim ka rast e an ne. Ez bawer im D. Te got erê? Erê. Birêz Salih dibê D. Bîstûçarê Tîrmehê 1923. Gelo rast e an na? Belê te pîroz dikim. Belê belê em bi rastî jî te pîroz dikim ji bo bersiva te. Dey hezar puan te ji me stand. Birêz jî hat hingî diçe ku bername pêş dikeve krîzên kenê pê digirin. Tu ji bo şa dibî dikenî an ji bo çi dikenî? Ez jî nizanim. Ez bawer im, ez bawer im vê pirsê, bersiva vê pirsê te jî dizanibû. Ez zanim rast. Birêz Rojhat jî dizanibû. Wexta ku ji dest dide meriv çi dibêjin sînîr rihên me ewk dibin ne? Êdî ji ber çi be? Du heft pirsên me ma hevalino. Ev jî tê wê watê ku 20,000 puanên me maye. Ji ber vê yekê baş bifikirin. Du heft pirsên me mane. Jokerê xwe jî ji bîr nekin. Du heft jokerê we hene, hûn dikarin kîjanê hilbijêrin, dikarin hilbijêrin. Ku hûn amade bin, bila pirsa me ya çaremîn ya fînalê bê. Xwediyê fikrê çalakiya bêîtaetiya sivîl kîjan nivîskar e? A. Mahatma Gandhi B. Henry David Thoreau C. Rosa Parks D. Paul Laforge Birêz Cîhat kerem ke. Belê. Baş bifikire dema te heye ecele neke. Bêtaetiya sivîl. Xwediyê fikrê fikra çalakiya bêîtaetiya sivîl. Yanî Rosa Parks ez difikirim lê Mahatma Gandhi jî ser wî ez dibê wî hewkê de ez jokerekî ez kar bînim. Belê, tu çawa bixwazî. Du heb mafê te yê jokerê hene. Belê. Tu dixwazî pirs biguherînî an tu dixwazî şiqekî xelat bila ji nav derkeve? Bira şiqekî xelat nav derkeve. Belê, 12,000 puanê jêhat heye, dixwaze bila şiqekî xelat li nav derkeve, lê em jê bipirsin ka bawer e ne bawer e. Hinekî bifikirim dîsa ji ber ku bi puanê jî em ê binêrin. 12,000 puanê te heye. Du hezar û nîv puan jê dibe ne? Puan em ji te dibirin ji bo şiqekî xelet jê derkeve. Belê. Çi difikirî? Ez Mahatma Gandhi difikirim. Bêteatiya Mahatma Gandhi. Belê. Ez bersiv bidim. Ya da ye em ê yekê jê bibin. Yek çewtekê em jê bibin. Yani tu dibêjî bila şiqekî xelet ji nav vê pirsê derkeve. Derkeve. Te got erê? Erê. Tamam. Birêz Cîhat dibê bila şiqekî xelet ji nav vê pirsê derkeve. Ez ê wê demê bersiva xwe bidim dibêje. Em jî şiqekî xelet ji nav vê pirsê derxînin. Ka em binêrin kîşan şiqa me derdê. Di vê navberê de 2500 puan jî ji puanê te yê giştî dikeve. Belê, şiqa Rosa Parks jê derket. Vêga A, B û D man. Ji van kîjan e li gorî te? Ez bêjim Gandhi, A. Gandhi. Te guherî? Erê. Belê, birêz Jêhat divê bersiva vê pirsê a Mahatma Gandhi ye. Gelo rast e an na? Mixabin, biborînin, xelet derket. Bi rastî pirsekî ecêb e ji ber ku Mahatma Gandhi bi çalakiyên bêîtaetiya sivîl tê nasîn, di dinyayê de jî bû navdar ji ber ku Gandhi van çalakiya pêk anî gelek kes dibê qey ev fikir ji wî derketiye lê ev piçekî xelet e. Ez bawer im tu jî bi wî xapiyayî ne wisa? Mixabin. Birêz Salih wê çi bigota? Min ê B bigota. Henry David Henry David Thoreau. Birêz Rojhat. Yanî min zî Henry bigotana. Henry David. Te jî Henry David Thoreau bifikir. Ê madem we her duya jî wê bigota we çima zûtirîn pêlî butonê nekir ku we hîşt jê hat pêlî butonê. Ji bo Xwedê ya. Yanî di vir de çi derdikeve pêş? Lezbûn û zanebûn. Lê em nizanin gelo Henry David Thoreau bersiveke rast e an na? Yanî ez dizanim Mahatma Gandhi nîne. Teqez Lê tu bûyey te gota Henry. Yanî ez ê be û dê de mama ama Henry. Me herê dawî Henry. Nivîskar dibêje ya di wir de mirov. Nivîskar. Mamoste Salihê jî got Henry. Yanî. Ka mereq dikin em binêrin kîjan bersiva rast kîjan e. Ka em binêrin bersiva me ya rast kîjan bûye. Belê. Ku hûn bûna wê rast bigota lê mixabin em vê puanê de jî nikarin vê pirsê de jî nikarin puan bidene we. Belê. Ez bawer im hê fînalê de kesî puan negirt ne? Girt. Girt ha te dey hezar girtibû erê ez te pîroz dikim. Birêz Rojhat û birêz Jêhat hê puan negirtine. Baş Mîrat ona heydin ez lê dikvî. Pirsekî me ya dawî maye. Ku hûn di etaba fînalê de puan negrin hûn nikarin lîstika 100% bilîzin. Vê jî bizanibin. Ji bo vî ev pirsa me ya dawî pir girîng e. Em beriya pirsa xwe ya dawî dîsa rewşa puana binêrin ji ber ku kelecana me jî pir zêde bû. Birêz Salih 31 hezar puanan de ye. Birêz Rojhat 21 hezar 375 puanan de ye. Birêz Jêhat 9500 puanan de ye ji ber ku me 2500 wî jî ji ber şiqê me jê biribû. Aniha pirsa me ya dawî tê lê baş bifikirin, şû jokerê xwe jî bibîr bînin û ecele jî nekin. Ji bo bersivdayînê ecele jî nekin. Baş guhdar bikin, piştre pêlî butonê bikin. Bila pirsa me ya dawî ya etaba fînalê bê. Çapxaneya modern a bi tîpên metalî cara yekemîn ji hêla kî ve hatine afirandin? A. Johannes Gutenberg B. Mücellîthane C. William Wehel D. Gary Franken Birêz Salah Çapxaneya modern a bi tîpên metalî cara yekemîn ji hêla kî hatiye afirandin yan jî ji hêla kî ve tê afirandin? James Gutenberg Graham Bell na ew nîn bû biborin. A. Johannes Gutenberg B. Mücellîtxane C. William Whewell D. Gary Ferngren Kîjan ji te re nêz tê yan jî derheqê vê de Yanî ez navbera Johannes Gutenberg û William Whewell navbera her duya de mame. Tîpên modern a tîpên metalî. Çapxaneya modern a tîpên metalî. Çapxaneya modern a bi tîpên metalî cara yekem kî ve tê afirandin. Yanî min ewka wî jî temaşe kiriye. Belge belge fîlma wî. Lê nav baş nayê bîra min lê Jonas Gutenberg li min re pir nêzik tê. Belê. Yek hezarê min heye. Joker em dikarin nekin. Joker dikarî bikar bînî. Yanî du heb jokerê te heye, tu dikarî pirs jî biguherinî, tu dikarî şiqekî xelet bila jê derkeve jî. Çawa bixwazî. Belê. Pirs biguherîn 5000 min çi? Tu biguherînî 5000 te biçe. 5000 min çi? Ez dikarim ji ber ku min puan stendiye dikarim pirsa sedî sed jî. Tabî tabî tu ji ber ku beriya vî jî te puan stendibû. Belê. Ji xwe tu 100% mafê te 100% heye. Wê yekê de pirsgirêk tune. Yani pirsekî bi qalîte ye naxwazim biguherînim. Lê ku tu dibêjî ku ez ji xwe bawer im ez dixwazim vê pirsê bibersivînim jî ew ji mafê te ye. Belê. Te belgefîlma wî jî temaşe kiriye. Ez bawer belgefîlmek biyanî ne. Matbaa yanî çapxane. Modern a bi tîpên metalî. Ji hêla kî ve tê afirandin? Her halûkarda ez ê yekemîn derkevim wisa xwe nêdike ji ber ku heval puan negirtine ew ê nikaribin. Na dibe ku ew mafê 100% da pêşe te bigirin. Ha ew her duya jî puan negirtine. Yanî wila wisa dixuyê. Ber wî ez Tu azad î. Tu azad î. Hema di hundirê te de kîjan şix tê tu dikarî bibêjî. Te êdî tu êdî bûyî yekemînê vê heftê. Belê. Ez ê bibêjim A. Jonas Gutenberg. Te guherî? Min guherî. Birêz Salih dibê bersiva dawî ya fînalê, pirsa dawî, A. Jones Gutenberg e. Gelo rast e an na? Rastî jî em te pîroz dikin. Te aniha de yekemînbûna xwe, şampiyoniya xwe ya vê heftê te bi dest xist. Yanî beriya pirsên 100% te vê mafê stend. Ez bawer im ne hewce êdî em pirsa 100% bipirsin ji ber ku hevala Rojhat û hevalê Jêhat di vê etabê de puan negirtin. Di vê etabê de te 20,000 puan girt ez bawer im ne? Belê. Ji ber vê jî mafê te yê sedî sedî heye. Lê wekî ku tu bibêjî na heyran ez dixwazim pirsa xwe bibînim jî heye. Lê ez bêjim ne ne hewce ye ji xwe şampiyona me ya vê heftê diyar bû. Belê temaşewanên hêja, temaşewanên bi rûmet em hatin dawiya bernameya xwe ya vê heftê. Bi rastî jî ji bo min bû kelecanekî nû, ez pir kêfxweş mam. Pêşbazên me jî pir hêja bûn û pir lezgîn bûn, pir zane bûn. Ez gelek gelek memnûn mam û tiştê nû hîn bûm di saya pêşbazên me de. Ez bawer im kesên ku ber televîzyonê jî yan jî ber ekranên xwe jî me temaşe dikin di saya hevalên me de hin tişt hîn bûn. Ji bo vî beriya her tiştî ez her sê hevala re jî Gelek gelek spas dikim ji bo ku heya vê derê hatin bi me re lîstik lîstin û van pirsa bersivandin. Gelek gelek spas ji we re. Aniha vê heftê hevalê me yê yekemîn diyar bû birêz mamoste Salih. Serî de ez mamoste pîroz dikim. Gelo yê ku bibe yekemîn wê ji me çi bigire? Yani dibê xelatekî me hebe ne? Temaşewanên me jî meraq dikin, dibêjin gelo aniha hatin li vê derê ewqasa ked dan, lê wê çawa werin xelatkirin. Ê ku vê heftê bûn bû yekemîn birêz Salih em tûreke çandî diyariyê wî dikin. Bi dilxwazî û ez hêvî dikim bi awayekî xweş wê demekî pir xweş derbas bike di vê tûra çandî de. Ez dîsa te pîroz dikim. Gelek gelek spas dikim. Ji hevalên me yên dinê re jî xelatên me hene. Ne ku em we bê xelat dişînin. Em ê xelatên xweşik bidene we jî. Ez gelek gelek spas dikim lê beriya wî ez dixwazim yeko yeko fikrê we bistînim. We çawa dît, lîstikvaniya xwe çawa dît, pêşbaziya xwe, pêşbazbûna xwe we çawa dît? Birêz Cîhad, ez bawer im tu piçekî bêşans bûyî. Te hin aliya de pir zû pêlê dikir û te pir zû bersiv dida. Tu çawa, tu çi dibêjî, tu çi difikirî? Rastî hinek kelecanî ser min hebû. Yanî wî kelecanî bi tiştê zanibûn jî hinek bi hik bû. Yanî me çewt bersiv da. Ji ber wî wî kelecanî gelekî li vir derê ser mirova bi hik dike, hestiyarî jî dide. Ne pirsgirêk e, ev jî ji bo me tecrûbeyek bû. Di vê tecrûbeyê de jî tu bawer be tu serbilind derketî û di jiyana te ya dawî de jî ez serkeftinê ji te re dixwazim. Em ê xelatê te jî bidine te meraq neke. Birêz Rojhat, te pir xweş dest pê kir. Bêşansîkî mezin rastê te hat di sedî seda yekemîn de. Lê te dîsa tov kir û tu heya dawiyê jî hatî. Heta di fînalê de te pirsekî bibersivanda belkî tu bûyayî yekemîna îro jî. Lê nebû. Tu çi difikirî? Bi rastî yani serî de ez pirsê we bi rastî ez orjînal bûn. Yani ez we pîroz dikim di vê hêlê de. Ez hêvî dikim ku hani pêşerojê de daha wisa pêş berkê wisa xweş bi kalîte derkevin. Ez hevalê xwe zî pîroz dikim. Wekî we got yanî vî fînala dawî da a pênc pirsa da ku min bûtonê yanî ez demê de bigihîşt ama min teqez yanî pênc pirsa da sê du sê du sê pirs teqez bersivandin. Ez jî bawer im. Yanî ez zanibûm wan. Ez jî bawer im. Ama wekî we got Ji ber ku dema ku xelet hatin pirsandin wextê me pirsî me got wext tu biyayî te çi bigot te wana jî rast digot. Ev tê çi watê? Divê tenê zanebûn di pêşbirka me de têrê nake. Divê tu hem lez bî hem jî zane bî. Bila temaşewanên me jî bizanibin yê ku dixwazin tev li bernameya me bin ji xwe navnîşanên me jî werin destnîşankirin. Di wan navnîşanan de dikarin serî li bernameya me bidin. Lê vê yekê bizanibin. Tenê zanebûn têrê nake, divê hûn lez bin jî. Ev jî bû slogana bernameya me. Ez gelek gelek memnûn bûm ji bo nasîna we. Ez di jiyana we de ji we re serkeftinê dixwazim. Em ê xelatê we jî bidene we, qet meraq nekin. Belê, birêz mamoste Saleh, ez te ji dil û can pîroz dikim. Bi rastî jî te coşeke pir xweş da me û bernameya me di saya te de jî pir xweş derbas bû û tu îro vê heftê tu bûyî yekemîn. Hê mafê te yê lîstikê berdewam dike ji bo ku temaşewanên me jî bila bizanibin. Em ê ji bo mehê jî em ê pêşbirkekî li dar bixin. Yên ku vê heftê an jî hefteyê pêşiya me dibin yekemîn wê ji bo yekemînbûna mehê têbikoşin. Tu di wê pêşbirkê de jî bi me re cî bigirî. Lê beriya wî em ê xelata te jî bidene te. Tu çi difikirî? Çawa bû ji bo te ev Bi rastî ez kêfxweş bûm ji ber ku ez tevlî bernameyekî bi vî rengî bûm û ez we pîroz dikim ji ber ku we bernameyekî wisa pêşkêşî gelê me kiriye. Gelek xweş bû, gelek bi rastî pirsên wî jî xweş bûn. Tabi di warê bûtona de hinek tişt pirs derket lê ew pirsgirêk nîn bû. Pirsên we qalîte bûn, ez keda we serkeftî dibînim û pîroz dikim û ji hevalên me yê kuştûn de em hevdu re Vê pêşbirkê berdewam bikin. Ez bendê me bi kelecanê bi rastî. Serkeftin ji me hemûyan re. Belê em jî gelek spas dikin. Di jiyana we de ez her tim serkeftinê ji we re dixwazim. Em ê dîsa hevdu bibînin. Belê. Ez bawer im tu ê di pêşbirkên dinê de jî ser bikevî. Ez hêvî dikim. Gelek gelek spas. Temaşevanên hêja em jî gelek spas dikin. Îro hûn tev li kelecana me bûn. Di vê bernameya me yekemîn de van mêvanên me yên xweşik û zane re bûn yek û we jî bi wan re pirsa bersivand. Em gelek gelek spas dikin ji bo temaşekirina we û ji bo nêzîkatiyên we yên bernameya me. Hûn jî dikarin tev li bernameya me bibin yanê hûn bibêjin ya em li malê ne, em temaşe dikin lê em dixwazin tev li bernameyê bibin. Aniha navnîşanên me jî werin destnîşankirin. Hûn dikarin wan navnîşana bişopînin û bi wan bi rêya wan navnîşana bigihîjin me, bernama me de cî bigirin û xelatên xweşik ji me bistînin. Hem jî li vê derê bi me re vê coşê parve bikin û em bi hev re demên xweş derbas bikin. Heta hefteyekî din bimînin di xweşiyê de.